Bînerên Pila Pila TV Silav, ez Kurda ez ê di vê beşê de hinekî behsa xwe û ez ê behsa we bikim. Ez li Stenbolê dijîm. Dijîm ê dijîm xweşk û birayê min tune. Mixabin ez li malê li malê mixabin ez li malê bi tenê me. Li derdora min tu merivên min tune ne. Di nav hevalên min de yên bi kurdî dipeyivin nînin. Li derdora min her tişt bi tirkî ye. Ji bilî Zarok TV tu kanalên kurdî tune. Hemû pêlîstok ya bi tirkî ne yan jî bi îngilîzî ne. Wekî din di jiyana li derdora min her tişt bi tirkî ye. Ma ez ê çi bikim? Ez du sal im çûm zarok xaneyê. Ango kureşê zimanê me bi tirkî bû. Ez salekê çûm dibistana mader ango anaokulu. Zimanê wê jî bi tirkî bû. Ez niha diçim dibistana seretayî yanî ilkokul. Zimanê wê jî bi tirkî ye. Di jiyana min de ji bilî dê û bavê min her tişt tirkî ye. Weke ku hûn jî hûn jî dizanin bi kurdî dipeyivim, qise dikim, diştaxilim, şore dikim, giftigo dikim. Gelek hevalên dê û bavê min ên kurd e ne. Lê belê zarokên wan bi tirkî daxibin. Bi tirkî diştaxilin. Bi tirkî diştaxilin. Di vê navberê de baş guhe xwe bidin min. Min! Ez zimanê tirkî jî, îngilîzî jî, erebî jî hez dikim. Zimanzanî tiştekî baş e. Însanan bi pêş dixe, me zana dike. Lê belê dibe ez bi yekê bipirsim. Îngilîz bi îngilîzî, tirk bi tirkî, ereb bi erebî diştexilin, diştexilin, guftugo dikin, dipeyivin. Lê belê kurd çima bi kurdî napeyivin? Çima? Ez pir hers dibim. Bila tu kes tu kes ji xwe re hincet an bahaneyan çêneke. Ev ne rast e. Ez zarokekî go li bajarekî bi tirkî diaxive de dijîm. Ez li bajarekî ku hevalên min ên kurd tune de mezin dibim. Ez ê çi bikim? Ji bo hebûna me divê em bi zimanê kurdî bipeyivin, biştexilin ku ziman winda bibe. Em jî winda dibin. Hebûn bi ziman pek tê. Hebûn ziman e. Bele bimînin di nav zimanê kurdî de. Bimînin di nav çîrok ên kurdî de. Kurdî de. Dembaş gotine min ji bîr nekin. Nekin. Tamam. Waye ez çûm ez vegerim divê hûn bi kurdî bipeyivin.